Şev baş temaşevanên hêja. Mêvanê xeleka me îro mamostakî hêja û delal e. Mamoste Ebas Smaîl. Mamoste tu bi xêr hatî. Sax bi xêra Xwedê li te be, Xwedê ji te razî be. Sax be. Tu çawa yî, tu baş? Rewşa te? Baş im elhemdulillah ez baş. Mamoste em vegerin koka ku te jê dest pê kir ya wêjeyê te ji kengî de dest bi nivîsandinê kirî? Belê destpêka nivîsandinê rastî min bi erebî dinivîsand. Ez hîna li Darulmuallimîn bûm li Hesekê sala 59 û 60 ez çûm Darulmuallimîn min kafa asand em çûm Darulmuallimîn. Bi rastî min li Darulmuallimîn dinivîsand bi erebî û min mecelak jî li Darulmuallimîn derdixist bi emrê mudîr yanî navê min kiribû El Qelem. Xame, bi kurdî dibe xame, bes bi erebî binivîsa Mecellet El-Qelem li Darulmuallimîna Hesekê yekemîn car eslan Darulmuallimîn ewwel ez ewwel dewre me min derdixist û muderrisê Darulmuallimîn û muwecihê wa li min hişmat mabûn çawa kafa min re yê û ez însankî kurd im û ez karim mecelakê derxim. Tev ku em pênc tenê kurd bûn. Darulmuallimîn em pênc tenê kurd bûn, êdî hemû dêrî û meyadînî û Ebû Kemalî bûn. Yekî ji wan nikarîbû meqalkê xweşik binivîse ji me re. Me meqal dinivîsand, me helbest bi erebî dinivîsandin. Me piştre ez min hinkî ihmal kir heya bi erebî jî, min hinkî yekcara bi kurdî dixwend, xwendin tenê. Heta sala 1982 a. Ez sala 82 min nih teqaet standibû ji muelimtiyê. Bê mêvankî min ji Ermînya hat, navî Profesor Celîlê Celîl. Xortekî profesorkî Kurdê Yezîdî hat Qamişlo û hat bêtir mêvanê min bû. Hatibû taybetî li folklorê kurdî digeriya. Min gelek stranvan jêr anîn, min gelek pîr jêr anîn, min bir mala pîra stranê ber destara jêr gotin, zilama stranê ber paleyê jêr gotin. Min gelekî ez pêr westiyam. Me hûnî bike ez pêr mam, min pîkaba xwe ew digerand, min ew bir gundê Yezîdiya. Baş folklor da hev û dawî piştî çap kir ji min re diyarî kir. Belê li gor pirsa te, ser pirsa te Profesor Celîlê Celîl gelekî me bi hev re da wistand. Gelekî me hûnî bike em bi hev re man wek bira. Ê ji min hişmat mabû. Digot mamosta çawa Te îsal çend salê te tu mamoste bi zimanê erebî û te zimanê erebî li cem Aşamê xwendî û tu çima bi kurdî nanivîsî? Ez dibînim tu kurdî dixwînî lê çima tu nanivîsî? Bi rastî ez tûj kirim, ez handêr kirim ku ez kurdî binivîsim. Ji sala 1982 a siyam dest pê kir. Min nih dest bi nivîsandina zimanê kurdî kir. Me ez min baş guh da xwe. Min baş ez heta ez min dipirsî, min fedî nedikir ji ê xwe ji ê ji min zanatir ê ku berî min bi kurdî dinivîsandin min ji wan dipirsî. Bi vî rengî min Destpêkê bi çîrokên kurdî ê folklorî ê ku min ji civata bihîstibûn, min rabû min pirtûkek derxist û min li Şamê jî çap kir. Hevalekî ji min li Şamê çap kir. Ez bawer im belkî pêş Emin jî kir. Emin çîrokên folklorî bûn a ku bi navê kirî Gula Civatê û sûretên folklorî li ser in qebûl kirin. Muhim hezar nisxe ji min re çap kir. Wê çaxê Pere jî gelek bû. Û ez hinkî ez wek dibêjim ereb dibê eşeceî pirtûkek min derket bi kurdî bi tîpa latînî îca min dest pê kir. Ji heşê û siya çara de min dest pê kiribû lê çapkirina pirtûkê di not û tişkî de bû. Ez min dest pê kir. Ez baş îca min guh dayê min dev ji erebî qet'an berda û min bi kurdî nivîsand û min bi kurdî xwend, bi nivîsê hevala min xwendin. Helbet dîwanê Jigerxwîn li cem min hebûn û min berê jî xwendibûn. Min dixwendin, xwendin ez baş bûm. Ji ber wilo yanî xwendina latînî ez bi îngilîzî jî di medreseyê de pir xurt bûm. Min dersa îngilîzî dida, dersa xisûsî. Min dest pê kir, min dest pê kir û min pirtûk çap kirin. Destpêkê ez jî wek xortê nivîskarê Kurda, wek hevalê min wê şerê wê dinivîsandin. Yanî min çîrok dinivîsandin û yekcara min helbest jî dinivîsandin û yekcara yanî wilo Gelek hevala me şîret li hev dû kirin çima em rengekî tenê nanivîsin. Bi rastî bi mer dernexet yanî. Me nivîsand tev ku ez hiwayeta me û mala me hemû jî îxtîsasê me wek ereb dibêjin taybetî tarîx e. Yanî layê me profesor e tarîx û asar de Farûq. Farûqê mezin marûf e. Reîsê qismê tarîx bû cama Helebê. Û me ew şeceand û tarîx û asar bixwîne. Û çû ji Elmanya xericî. Ew lawkî min hat doktora asar û tarîx berê. Li bê de îdara zat herî doktor Saad marûf e ew jî. Û qîzê min lîsans tarîx wareyî. Berberû min hinek pirtûkê tarîxê jî nivîsandin. Em dixwat jêder li cem me pir in. Pirtûkê tarîxî jêder li cem min gelek gelek hene. Bi taybetî kêfa min ji destpêkê de ji Eyûbiyar dihat. Bi eksî xortê Kurda ê xwendevan ji Eyûbiya aciz bûn. Şima Selahedîn dewletek ji ber çênekirî. Êm ez ne di wê bihoriyê de bûm. Min xwend tarîxa wî min xwend. Bi gelkî û min pirtûkek dawî min ser çêkir ji Dewîn heta Hetîn. Tarîxa Selahedîn, Yûsif Selahedîn min ji mesderek Fransî stand, ji xeynî mesdera Qedrî Qel'eçî û yê Ereba jî. Yanî min bawerî gelkî bi jêderê Erebî netanî, bes bi jêderê Fransî gelkî xweşik ser Selahedîn nivîsandine. Min Jêderek Fransî ev pirtûk teb'a kir û min 100 nisxe jî jê çap kiriye. Gelek hevala xwe got roke me jî tewqî'a emzekirina pirtûkê me ser çêkir. Elmuhim min pirtûkek jî çêkir piçûk ser dewleta Kasî. Ku a kurdî kevn a zemanê Someriya de. Min pirtûkek jî tarîxî yek din jî çêkir Kûtî û yek jî Lolo. Sê pirtûk çar pirtûkên min jî dîrokî hene ji xeynî eva Selahedîn sê de hene. Kasî û Kûtî û Lolo. Min ser wa jî herekê pirtûkek hindik min çêkir. Û wek mişter got yanî me rengîn me dinivîsand. Pirtî piştî wê jî yanî di wê qonaxê de di qonaxa nivîsandinê min gelkî guh da xwe, min gelkî rekizand û ez min dev siyasetê jî berda bi derbikêre. Xortaniya xwe de ez komünîst bûm. Piştî min dev ji komünîsta berda şueya berda bi rastî. Gelek hevala dixwest ez nêzîkî partî bibim ya ya çepa ya partiya rast. Ez nêzîkî wan nebûm, min gelekî min zorî da xwendinê û nivîsandinê. Min got ev ji hemî ji min çêtir e. Ji bo vî tiştî min sê qamûsî çêkirin. Qamûsek kurdî erebî û qamûsek balkêş min bi erebî xwendibû, min jêderên xwendibûn ino qamûsek kînayat heye bi erebî. Kînaye ê rabûm min li jêderê kurdî ez geriyam û min heya jêderê erebî jî min xwendin, min jî qamû ferhengek derxist min navê kir ferhenga mînakên angoraz. Angoraz gotina angoraz ez gelkî lê geriyam Bi erebî dibe kînayê, bi kurdî dibe angoraz. Angoraz çi hatiye? Ango manayê û raz sirrî ye. Yanî mana sirrî. Mînakên angoraz. Îca min navê kir ferhenga mînakên angoraz. Qamûs el kînayat fi luga el kurdîye axir ro. Dûvre Me qamûsek berî vê niha min çêkiribû û kêfa min gelkî ew jî min ji mesadirên erebî standin bi rastî. Ferhenga denga min dî bi erebî qamûsek eswat heye. Eswatê meselen bi erebî. Min got ez çima dengê kurdî ez ê winda bikim. Ez ê qamûsek bi zimanê kurdî û bi tîpa latînî qamûsek denga derxim, bela ew dengê kurdî winda nebin. Wek mesela dibê car cara zaroka, qîz qîza zaroka, qar qara nizanîm çi, wilo dîwar got terp û ket. Yanî min got ev zimanê kurdî di tê de ye. Rabû min qamûsek çêkir, min navê kir qamû, min navê kir Ferhenga dengan di zimanê kurdî de. Qamûs el aswat fi luga el kurdîye. Ev jî îca kurdî erebî ye. Pir heval jê razî ne, pir kêfxweş in bi xwendina wê. Kurdî erebî. Dengê lawira û dengê tilûra û dengê mirova, însan dengê dengê kirî, dengê wilo û dengê bêcana. Dengê bêcan çi ne? Mesela wek terpîna dîwar, ketina dîwar, bêcan yan cemadat. Ev jî gelkî balkêş e û di baweriya min de û min gelkî pirsî kesî berî min qamûsek taybet bi denga dernexistiye. Ez jî pir xwe payebilind dibînim ji bo va her du qamûsa, ferhenga angoraz û ferhenga denga zimanê kurdî de. Min ev jî ez baş li ser wan sekinîm û min çap kirine. Ev min ser hesabê xwe çap kirî Qamûs el-Aswat. Lê ferhenga mînakên angoraz bi rastî desteya çandê saeta we xweş bir çap kirin. Saeta we xweş. Bilî wilo yanî min alfabayek çê kir û min gelek jê wezaxa dikir. Bi hezara alfabeya ciwanan min çap kir û min belav kir. Dolmendek bi rastî dolmendekî xwe da ber min ku madam ji bo zanebûna zimanê kurdî, ji bo fêrbûna zimanê kurdî ev alfabeya ciwana tu çiqasî çap bike belaş bide hevala. Ez jî çawa çap dikim û xelas dibe di me'redê di qiyametik de re. Yanî hinkî reng rengînî jî. Qamûsik îca hêjayî ku mero wefedar be ê ku pera dide heya ez wê çap bikim navî Ebdulezîz Sarayê. Marûf e. Zilamkî maldar e. Ew dibê çap bik, çiqasî çap dike û belaş bide hevala helbet. Ew jî alfabeya ciwanan me ew jî çap kirî. Di demekê de hat bîra me, min got çima ez tişna ji miletê xwe nanivîsim. Miletê min tim hezîn e, tim bindest e, tim muttehed e. Dijminê me ser serê me yê batê. Çima ez pirtûkna dernaxim û miletê min bikenîne. Miletê min kêfxweş bi bibê. Pirtûka yekemîn min derxist, min navê hêna kir Cîvanok û Pêkenok. Cîvanok û pêkenok tam wek ereb bê ennikte, ennikte, fukahe, ennikte bi erebî dibêjin. Cîvanok û pêkenok yekî fenan hêja her du sure zîro de nêzîkî 130 pêkenokî yê. Te kom kirine, te dane. Zimanê kurdî û bi latînî. Te kom kirine ew. A bed min kom kirine, min ji devê xityaran stendin, min ji devê hevalên me hene gelkî niktezan bûn. Min ji devê wan stendiye heme yanî heme pêkenokê kurdî ne û ji ji civata kurdî ne. Ev jî balkêş e. Ev jî ev pêkenok jî yanî zimankî kurdî di wan heye, zimankî resen û kevn. Me yek di çêkir Çîrok ne pêkenokê kin. Çîrokê ku mero bixwîne û mero pê kêfxweş be. Min navê kir rengîn û xemrevîn. Yanî çîrokê di vê pirtûkê de tê bixwîne rengarenga ne, gelek celeb in û vê ez bê ez bihewirim tê bi wan re kêfxweş be tê yanî tê û dilxweş be. Ev jî min navê kir rengîn û xemrevîn. Ev jî wilo. Me xwest yek de heye. E, a sisiya, a sisiya niha ka ev jî desteya çandê ku bi ser hesabê xwe taba çap bikin. Û yekî got ez muhadarakê ser çêkim. Me min navê kir Kurdo biken bes e girî. Yanî min xwest ez pirtûk nederxim, çîrok nederxim ji bo miletê me bikene, miletê me kêfxweş bibe. Bes e di bin desta de, bes e xemgînî besî miletê min e. Rabûm pirtûkek çêkir, min navê kir Kurdo biken bes e girî. Hevala xwendî heya niha min çend jimar ser hesabê xwe çap kirine wê niha ev jî çîrok in. Kurdo biken bese girî çîrok in. Belê çîrok in tu çilo bixwînî tê bikene bi rastî tê kêfxweş bibe û û ji xeynî kêfxweşiyê çîrokê wê jî ji tê bê wek ereb dibê ji waqi'ê miletê kurd in. Çîrok in ê folklorî ne, ê civata kurdî ne. Ev jî zimankî kurdî resen di wan heye. Ev jî gotinên di wan hene Ez bawer im layê min layê layê min nema wa got nazanin. Erê ev jî ez carê pirtûka ez çê dikim ez gotinê kevn ê civatê çi min re hebe ez dadixim. Bela winda nebin. Wek nimûne min pirtûkek çê kir ha min nisxak nanî zanî elmuhim min navê kirî xwerist di zimanê kurdî de. Di efwan di folklorê kurdî. Xwerist di folklorê kurdî de. Xwerist tebîa ye. Eh, tebîa. Xwerist di folklorê kurdî de. Ew jî min çilo nivîsandiye. Min nivîsandiye Kurd li ser ezmana çi dibêjin. Kurd li ser ewra çi dibêjin. Kurd li ser çema çi dibêjin. Kurd li ser çiya çi dibêjin. Min tebîa Kurdistanê hemû daxistiye. Bê Kurd Çi dibêjin ser van? Gotinên yekî xwend got wellahî ev kitêb gerek gerek partî hemû teb'a bikin. Gotinên tê de hene. Tişkî yanî. Naveroka yê bi xwe balkêşî. E balkêşî. E yanî ti Kurda çi ser çema gotî, Kurda çi ser çiya gotî. Gotinên balkêş tên hene. E îca ew jî ew çapkirin jê re dibe ew jî. Gelek ji pirtûkên me hene hîn yanî çapkirin ji wan dibe. Ez çend destxaçeyê dikim ji bo me'redê wek dibê ji bo kampanyê. Lê bi rastî çapkirin ji wan dibe. Îca bi vî rengî pirtûkê min bi zimanê kurdî û tîpa latînî gihane 38 temamen. 38. Sisê jî bi erebî ne bûyî 41. Em ê bê di do bi erebî ne a 41ê hîn temam nebûye. Yani 38 bi kurdî te nivîsandî. 38 pirtûk eva 10 jê va li ber destê te ne. Lê ê di wa li malê li pirtûkxana min in 38 pirtûk bi kurdî û bi tîpa latînî min nivîsandine, hinek ji wa min çap kirine, hinek ji wa desteya çandê çap kirine, ê folklorî hene çar in yek mijar in ew wa çap kirine û hene jî hîna li ber çapê ne yanî ez her carê ez ji xwe re sedî çap dikim bi vî rengî. Û sê pirtûkê min jî du pirtûk jê bi erebî ne û yek jê bi erebî kurdî a ferhenga denga zimanê kurdî de. Bi vî rengî ez heya niha berdewam im yanî. Û wek mijara yanî karê min î ku niha li ber destê min e pirtûka Kurd û Dîn. Min dest pê kirî min a ez ê navê bikim Kurd û Dîn. Gotina dîn û ol min gelekî pirsî ji hevala, ji dosta, ji zanyara, ji zimanzana ku gotina dîn gotina kurdî ye û resen e û ereba îstîmal kirî îçê me jê tune. Yanî gotina ol mumkin e ne kurdî be. Mumkin e tirkî be bêtir. Ema dîn Bêtir kurdî. Ev kurdiya eslî yekî got nizanim kîja ji Ehmedê Xanê Zekî got gelekî îstîmal kirî dîn. Me bi kar nanî bêtirî xwe ereba bi kar anî mayî ser navê wan. Kar anîne ne gunehê me ma tê. Çimkî ereba gelek gotê kurdî kar anîne. Yanî dema ke tiştin balkêş hene mamosta guh nadê. Nem sergolayê me profesor Cem'a Helebê reîsê qismê tarîxê Farûq. Dema ke cedwelek ji min şand. Zane hewayeta min diva tiştek. 100 gotinê Kurdî di Quranê de ne. 100 gotin. 100 peyvê Kurdî di Qurana Kerîm de hene. Ka kî ji me zane? Ji min şand zanî bû kê. Îca hevala ji min stand. Evî bir û evî bir û winda bû. Bes em dikarin pêde bikin. Yani em carna xwe dixapînin. Em gotina dibêjin ji me weyê erebî ye. Ji me me eslê wê Kurdî ye. Neşa. Yek dehê ez ê wê jî hîn kîşter ser wê biştexilim. Min pirtûkekî çêkirî ew jî çend jimar jê çap kirine. Kurd û kar. Min biborîn. Min îca min navê guhert min kir war û kar. Te destpêkê kiribû Kurd û kar. Min jimarek tenê taba kiriye. Ewilî Kurd û kar. Di dû re min got na ez ê bikim war û kar. Min kir war û kar min jimarek çap kirî. Çima? War ez hinkî ser warê Kurda peyivî me. Ser deştê Kurda, ser çiyayê Kurda her pênc parça. Ê me ez Kurdistanê dikim pênc parçe. Kurdistana Newîn a navê Kurdistana Sor bû. Lînîn navê kir Kurdistana Sor, Kurdistan li Hemra, navbera Azerbaycan û Ermînya de ye. Kurdê wê jî pirê wa Yezîdî bûn, rebena rebiyan ji ber tanzengê. Kurdistana pênca ye. Îca me hinekî di war û kar de me hinkî ez min nivîsandî ser warê Kurda. Germaya kîja welatê Kurda germ e, kîja sar e, heya wek tu bê derecet el-herare wek erebiyê jî. Çiyayê navê çiya, navê deşta, navê çema ê Kurdistanê de, ê di her pênc parça de. Wilo dor 20 rûpelî bi daxistiye. Piştre me dest pê kirî kar. Min kar jî şiro kirî, min kar kir karê zilama, karê mêra. Me baş ez meşiya me. Karê mêra çi ye? Karê mêra paleyî ye. Mesela bi da îca min paleyî, alavên paleyê min danîne. Das e, tapan e, qalûçk e, ev jî ne hindik e. Ev nav ez danaxim wê winda bibin. Berê rast dibî. He, mesela karê zilama paleyî ye, karê zilama cot e. Îca cot jî daxistiye cot ga cot cot. Ma ew jî peslê cot daye û de peslê halet û gîsin temam. Bi vî rengî dor 35 kar ê zilama min daxistine. Piştre danî karê jina. Karê jina jî ew jî îca şûştine cil şûştine. Bêriyê bêriyê ew jî teqrîba 25 karê jinê jina Kurd bi daxistine. Ew jî gotinin di vê pirtûkê de hene tiştkî gilkî balkêş in û ez danexim wa gotina layê min û layê te qet'an wan nizanin na ji niha nizanin bela winda nebin gotinê kar gotinê paleyê gotinê xuristê tebîet wê winda nebin. Ew jî pirtûka min ez bahoriya min di balkêşê ka war û kar ew jî ez piştre Helbest, em ê bên ser helbestê. Helbest bi rastî bi erebî min dinivîsand. Piştî min dest bi zimanê kurdî kir, min gelkî guh neda helbestê. Ew sê nivîsandinê bi erebî ew helbest in yan çi ne ew? Kitêbek min heye helbestê me bi erebî hene ê xortanî bûn. Tehta navê min kirî tehta zîlal zeyzefûn. Berê Li çemê Hilêliyê heme darê zeyzefûna bûn. Di xemsînata di me dibûn wa dara dixwend. Îca me navê wa helbestê xwe yê xortanî min navê pirtûkê kirî tehte zîlal zeyzefûn bi erebî ye, şe'rê erebî ne. Piştre min çend helbest min bi kurdî jî dinivîsandin. Wilo dihat bala min min dinivîsandin. Ez karim bê di Di pirtûkê me ê helbestê kurdî jî hene. Hema ev yek jê ye. Çend goşî, çend goşî ji mêwa jiyana min. Wilo çend helbest nivîsîne li gor jiyana xwe li gor e. Û yek di jî heye min navê kirî Dîwana Qehremana. Dîwana Qehremana ew jî helbestê kurdî ne, bi zimanê kurdî resen in. Ew min pesnê Qehremanê Kurda dayî bi rastî çend qehremanê Kurda heya evê ku şehîd ketin hinek pakrewanê Kurdan pesnê wa dayî û wilo jî peslê çend layê xwe qîzê xwe jî dayî bi rastî min tê nivîsandiye em pesnê wa jî min helbest bi wara wa jî min nivîsandine ev jî yanî di dîwanê min bi Kurdî jî hene lê ez nabê ez helbestvan im û ez nabê ez helbestê ez bêtir folklorê Kurdî dinivîsim. Ez gelekî guhdar im ez folklorê Kurdî binivîsim wek wêna mesela mistek ji cêza keleporê Kurdî folklorê Kurdî wek wêna wek wêna heşt pirtûkê me hene heme di warê folklor de. Ji folklorê Kurdî çawa folklorê Kurdî? Folklorê kurdî behr e, ê ku ê ku guh bidiyê behra ziman û behra edeba kurdî ye, behra adat û teqalîdê kurdî ye bi rastî folklorê kurdî. Ê me gelek ji wa adat û teqalîd in, gelek ji wa pend in, gelek ji wa şîret in. Pend yanî hukm e, bi erebî dibê hukm e. Emsal in, heşt pirtûkê me di warê folklorê kurdî de ne. Ew jî bi rastî desteya çandê ev mistek û çend çarê di hene mijara wan nêzîkî hebe ew jî wa çap kir û û wekî din jî camêra wek dibê mihandêr dikin gelek xebatê dibê çi qasî ti folklorê kurdî binivîse bi rastî fêde ye û ji ziman muhafazayê li ser zimanê kurdî parastina zimanê kurdî ye. Ji ber folklorê kurdî zimanê kurdî resenê eslî tê de ye. Adat û teqalîd in, metelok in, wilo tê de hene. Mamoste di nivîsandinê te yê erebî de hinek xebatên siyasî tê xuyanîkirin, hinek zilm û zordarî tê xuyanîkirin lê lê di nivîsandinê te yê kurdî de bêtir wêje û çand û folklor tê xuyanîkirin. Xweş e, pirsa te gelkî xweş e, te tiştek anî bîra. Dîwanek bi erebî heye, bi navê dîwanek bi şe'r heye, bi kurdî şe'r e, bi navê kirî Xelata Mandela. Ew ji ber ku dema ku ez komünîst bûm, min hez Mandela dikir û bi rastî jî Şe'rê min î bi erebî siyaset tê de heye û xebera tê ye. Bes piştî min dev ji zimanê erebî berda, min dev siyasetê jî berda bi rastî. Îca min dest bi wêje û helbesta wêje û folklorê kurdî kir. Ev pirsa te di cihê xwe de bû. Yanî heya ku ez bi xortaniya xwe ez komunîst bûm, komunîsta re bûm û min bi erebî dinivîsand. Min tiştê siyasî caran bêtir min dinivîsandin. Di navbera kar û barê siyasî ku berê te dikir û îro jî wêjeya ku te xwe li kurd bêtir dît, te bêtir. Mamosta bi bîr û bawerî yanî yek bêje ne xweşik e gelek carî ez dibê ez hez însanê bi qapan nakim. Bes cara bero mecbûr dibe xwe bi qapan bike. Bi bîr û bawerî ez gelkî jêhatî bûm di xwendinê de. Yanî bekalorya edebî û darulmuelimîn Sala 61 di dua min salkê disandine. Du roj leqeba fehsê hebûn. Min her du fehs qedimand, min her du standin. Min derhal çû edeb erebî seciland. Ez gelkî yanî ez bi xwe zanim ku ez gelkî hişmend bûm. Û min guh dida xwendinê û nivîsandinê min gelkî yanî ez diçûm min hez siyahe jî dikir. Ez diçûm Stenbolê, ez diçûm Ewropa ji bo siyaha ha. Ne ji bo me me kitêb xwe dibirin min xwendin. Min kitêb li Stenbolê dît ê ê bi taybetî ê bi erebî ez bêjim. Min dikirîn min dixwendin. Yanî ji kem de min hez xwendinê û nivîsandinê dikir. Û min dixwest yanî ez bêtir tişkî karekî ji miletê xwe re bikim. Min ji xwe re digot di xortaniya xwe de min tiştek ji miletê xwe re nekir. Tev yanî ku ez wek ji xwendevanê yekemîn bûm di Qamişlo de. Gava ku me dixwend me Kurdan Qamişlo dixwend, xwendina bilind a ser edadî re em em dikaribê em deh 15 incex em hebûn yanî. Û destpêkê jî gava me bekalorya stad û camia me sejirand em gelkî hindik bûn. Tev wilo jî îca ez dibê ew xortaniya me ez lê poşman bûm yanî hinkî. Ez niha kêfxweş im ku ez dinivîsim ji miletê xwe re, folklorê miletê xwe didim hev û ez dibînim Xel dibê baş e. Min şeceyînin. Te qala wilo kir niha em ji dewîn heta hetîn ev nivîsandin dewîn kur e çi bajar e? Belê. Dewîn bajarkokekî Kurda yê li Kurdistana pênca yê. Navbera Ermînya û Azerbaycanê. Navê hinek dinivîsin dibê Devîn û hinek dinivîsin Dewîn. Ev malbata Eyûbiya li vî bajarê dewîn bûn û carna hukm lê dikirin wek mîreqa, wek mîrê Bota, wek mîrê Mila Eyûbiya û malbatek di jî hebû hukm li vê dewînê dikirin. Wek Kurda yanî xwe bi xwe bûn, Kurd bûn. Mîrekê Kurda bûn. Mîrekê Kurda bûn, rehme li wî be. Xur û Kurd bûn. Ev malbat dema Tirka hat Kurdistan xezû kirin. Tevî Holako û Cengîz Xan şeresibûn. Berê xwe da Kurdistana pênca jî ev malbat gelekî zana bûn û gelekî jî maldar bûn. Dikare bêje xwe dan hev, malê xwe dan hev, karê xwe dev ji dewînê berdan û hatin Bexdê. Çima hatin Bexdê? Hatin Bexdê wê şerê Emîr Behroz hebû. Emîr Behroz emîrkî Kurd bû, hukm li Bexdê dikir. Qenciya va Eyûbiya Qenciya va Eyûbiya gelekî lê hebû. Eyûb Eyûb bi xwe ji dewînê bar kiriye. Bi malê xwe, bi îşê xwe, bi halê xwe bar kiriye û gelekî dilayê wî hebû, gelekî hecwa dikir. Navê yekî Şêrgo bû û navê yekî Navê yekî ji bîr kir. Elmuhim her du layê wî gelkî delalî bûn. Efwan min ji bîr kir. Min biborîn ez şaş im. Şadî ji dewîn bar kir. Navê lawkî Eyûb bû, navê yekî Şêrgo bû. Ez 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 divê li xwe bigerim ne ne xelat e. Şadî de îca behwer bik di qernê 11 de Navê Kurda Şadî û Şêrgo hebû. Şadî Şadî dilayê wî hebû Şadî gotinik navkî Kurdî resen e eslî ye û layê ê di Şêrgo bû. Her du layê îca Şadî dilayê wî hebûn gelkî hecwa dikir. Eyûb ê mezin bû û Şêrgo ê biçûk bû. Rahişt her du layê xwe koçmal ji dewînê bar kir hat Bexdê. Çawa hat Bexdê Emîr Behroz gelkî qedrê wa girt. Çend meha li Bexdê ma goşadî a baş ez te bikim Tekrîtê Balayê, ez te bikim Emîrê Tekrîtê bajarê xey şîmalê Bexdê ye. Rabû ew li wê de kir li kir Emîrê Tekrîtê. Li Tekrîtê li Tekrîtê ev Yûsif çêbûye. Ê ku navî Selaheddîn e. Di Tekrîtê çêbûyî. Li Iraqê Tekrîtê. Navê Selahedîn Yûsif. Yûsif e. Navê Selahedîn Yûsif e. Te divê jî çîroka wî jî ji te bêjim bê çilo çêbûyî. Şêrgo gelkî esebî bû layê Şadî. Şadî mir hela. Bibûrîn. Şadî mir layê wî mezin ket şûnê Eyûb. Eyûb ket şûnê. Birê Eyûb Şêrgo dibê bi çavkî bû û gelkî bihên teng bû. Pîrekek ereb tê dibê filan şêxê ereba bi namûsa me berebat kiriye. Namûsa me berebat kiriye. Şêrgo dişîne şêxê ereba tî lû serî wî jê dike. Ev giran e. Ereb hemin dirin cem xelîfê Bexdê, cem xelîfê Ebbasî dibê ev kurmanc hatine li me bûne bela serê şêxê me firandiye û wilo wilo gilî û gilî gel dikin. Xelîfê Bexdê ji Behroz re dibê Behroz ev malbata Kurda te ew anîne te kirine mîreke Tekrîtê. Divê bar kin qet'en di bin hukmê min nemînin. Behroz dişîne dû Eyûb dibê Eyûb we çi kiriye? Ê dibê wela Şêrgo serê şêxkê ereba jê kiriye. Dibê divê hûn ji niha û sibe divê hûn bar kin. Hûn herin Hûn qet'en li vir nemînin. Herin bajarkokekî xweş heye li aliyê Sûriye û Libnanê jêr dibe Beelbek. Hûn ê herin heya Beelbek hûn nesekinin. Bala xwe bidê ji Tekrîtê heya Beelbek. Radibe me Eyûb mecbûr dibe. Tê tê malê dibe xwe bar kin. Yalla karê xwe bikin. Yalla karê xwe bikin. Dibe di wê şevê de berî ku bar kin lawik ji Eyûb re çêbûye. Lawik ji Eyûb jê got ev çi ev çi esef bû navî kir Yûsif. Ev bû Selaheddîn. Ev Yûsif li Tekrîtê çêbû şeva ku wê bar kirin û bi rastî bar kirin û hatin îca çîroka wî dû dirêj. Eyûbî jî ji xwe ji wê derkê hatin. Îca li navê Eyûb hatin ha. Navê Eyûb hatin. Ew çîrokê wilo go go niha ev çîroka gotegot ez yanî ew wêjeya kurdî bi wan hatî parastin, bi wan hatî naskirin bi rastî. Em vegerin aliyekî din. Pirsek me hebû ser Helbestek te yî dirêj li ser Qamişlo te nivîsandibû. Ha belê he, helbesta li ser Qamişlo erê. Ê bi kir wek ku ereb dê melhema ki destane. Wek destana ke yê bi hinek ji adat ê Qamişlo gelê hevala mamoste Qamişlo ez yek yanî ez yek ji muesesê Qamişlo me, ez yek ji damezerê bajarê Qamişlo me. Ji sala 45 de ez bîrewer im. Ji bo te zanibin ez mewlîdê 38 min 86 sal kirî. Ez ji sala 45 de ez têm Qamişlo. Em ji doda bi kamyonê qûmê dihatin û li Qamişlo û xwendina min hemil Qamişlo û destpêkê jî çawa min hat ez hatim edadî yanî li Qamişlo min li medresa hevalê min xwendevanê min û piştî ez bûm mamoste bi taybetî li Qamişlo Gelek sazî li Qamişlo ez beşbar beşdar bûm di avakirina wan de. Taybetî ez wilo min dinivîsan jî wilo di cerîda de di Nîdal Şeab de wilo yanî yekî sehefî hebû jê digot Ezzet Ebderezaq û çend hevalê min ê dî jî hebûn. Me bi hev re sazî jî çêdikirin. Yanî wek ew saziyê ku min li Qamişlo ava kirine teba ez û hevala yanî. Nadî Nadî li muwezefîn me ava kir. Ez pênc sala mam mudîrê Nadî li muwezefîn. Ji xeynî Nadî li muelimîn. Ez muelim bûm jî ez mudîrê Nadî li muwezefîn bûm jî. Me cemî ava kir cemîyê teawuniyê. Cemîyê teawuniyê ev nû Bi erzanî firot, kirîn û firotin bi erzanî ji milet re û me dikanê jî yekê kirê kir em mecmuak bûn. Û me cemîyek çêkir Cemîyet Hîmayet El Ehdas. Ez tim beşdar bûm tê de. Çilo me dibihîst ku zaroka dixin hepsê bi mezna re û ev tişt gelekî gunehkarî ye. Yekî muhamî hebû ji mala Cemîlî bû, gelekî jê hatî bû, xwe digihand min gelekî dostê min bû. Ez jî wilo têra xwe hebûm. Rabû me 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 gilî kir. Me gilî kir ce muhafiz mecmuak xwendevana. Çend muhamî bûn û çend muelim bûn wek me û çend muwezif bûn. Me got çênabe dibê zarok sicn el ehdas çêbibe. Hepsa zaroka çêbibe. Zaroka nexin nav zilama em dibihîzin xerabî çêdibe û jê. Wellahî me muwafeqe ji muhafizan me hepsa zaroka vekir. Û min du sala ders dida zaroka belaş ez diçûm ders dida ew zarokê di hepsê de. Ew jî hepsa zaroka ez yek ji ez beşdar bûm di avakirina wê de. Ji ew helbesta Qamişlo ji wê. Ew jî tê de heye. Yanî gelek tişt tê hene. Zikrayatê Qamişlo tê hene heya meselen li Qamişlo berê çi keberê hebûn çi serşok hebû neman ev tişt. Gelek tişt li Qamişlo hebûn û min ava jî dikir. Heya ev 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 xaniyê ku em tê de ewel cemiyê sekeniyê. Cemîya avakirina xaniya ev cemîyê sekeniyê lil muelmîn me barê. Ev ez jî yek ji muessisê wê me. Me muwafeqa stand em ê cemîyê sekeniyê lil muelmîn çêkin û me erd ji belediyê stand bi riba riba heq. Ev erdê ev xanî niha xaniyê cemîyê sekeniyê lil muelmîn e. Ji sala 78 de em tê de ne. Belê rast. Ev ev 47 sal. Belê rast e. Û folklorê kurdî gelo îro jiyan dike, sax e yan tenê di nivîsandinê me nivîskara de mayê? Folklorê kurdî bi bîr û bawerî rast e, ev pirsa te jî balkêş e te re ya. Folklorê kurdî mixabin mixabin hatî guhertin bi bi guhertina însan re, bi guhertina ilim re. Yanî kes nema ew civatê Li gunda ava dibûn, ew civatê folklorî nemane. Ew çekê folklorî qîzê me û xortê me nema li xwe dikin. Em ê bêjin mesela heya di ahenga de, di semînera de ew def û zirna berê nemayî. Ew zirna berê kêm bû yanî. Ê mixabin folklorê kurdî ro bi ro ez dibînim winda dibe. Pesnê folklorê kurdî wek min ji te re got belkî diva Pirtûkê min dibimîne. Ne pirtûkê min tenê folklorî ne. Ez ê vê jî bêjim ji bo wefedariyê Salih Heydo jî folklor dinivîse û belkî pirtûk pirtûkê wî ê folklorî belkî jî ên bêtirin jî. Salih Heydo jî camêr gelkî wefedar e ji folklorê kurdî re û gelkî folklorê kurdî dide hev wek me. Belê rast e. Zarok Wek roja îro zarok ji bo zimanê xwe, ji bo wêjeya xwe dema we derfetê wê hebû jê re yan îro bêtir derfet jê re heye? Zarokê Kurda îro bi taybetî li cem me em ê bi Kurdistana Sûriya zimanê Kurdî Yanî rolek pir hêja ye û standiyê em gelkî kêfxweş in û em serbilind in û nû zanîngehek kurdî li Qamişlo ava bûye bi zimanê kurdî û bi tîpê bi tîpê kurdî. Zarokê me bi kurdî baş zanin û gelkî tişkî hêja ye ku dersa kurdî heye li Qamişlo. Mamosteyê kurd zimanê kurdî hene li Qamişlo. Niha gelekî ez ji vê alî de ez ez kêfxweş im û Ez spasiya wa mamosta dikim wê dersa zimanê kurdî didin. Min jî çend dewrat min ji meznar çêdikirin. Ji bo zaroka we tişt Ne ji bo zaroka na wê demê partiya sekreterê partiya digower digower partiyê me gelek ji wan zimanê kurdî nizanin. Min çû dewreş de paza kar carê çêdikir. Ma aliman dişino bixwînin binivîsim kurdî. Bes zarokê me niha gelekî hêja ye. Xwendina zarokê me lê tiştek li vir heye. Niha em di wê çîrokê de ne. Çîroka zarokê me bi kurdî mesela wê bike bekalorya bistîne. Ka îca ev ev dewleta em di nav de wê qebûl bike ku ew ê çi bixwîne wê çawa wê îtîrafê pê bike ya na. Yanî ev ev cure ev ne ev Dema ku mero xwedî li zimanê xwe derkeve ji xwe helbet wê derdor jî zimanê me. Wê em bihêvîne. Em bihêvîne Ku zarokê me xwendina wa gelkî hêjayê bi kurdî û gelkî pêşketî. Belê rast e. Te behsa me behsa ferhengê te kir. Ferhengê ku te nivisandine. Yê dengdanê, yê kevneşopiyê, yê ziman, yê hevokan. Tu wek niviskar, tu wek danhev ji van van tîpa re, van Di wê de yanî dafeekî te hebû yan jî hezkirinek hebû ku tu tiştekî wek wek belgeh bidî diyarkirin ji bo bo demên pêş ji bo. Bi rastî ez ji ser bêjim. Bi rastî min dixwest ez tişkî derxim ku berî bi kesî dernexizim. Ew wilo xweş e. Yanî mama wilo bi sedan ha me Kurdê me li hal Qamişlo li bajarê me heya bi seda hene helbestê dinivîsin. Zêdî seda. Min got ez min gelkî dixwest ez tişkî derxim Ku kesî ji miletê min dernexiste. Ji ber wilo yanî Qamus el Aswat, Ferhenga Denga ez gelkî min ser re xizand. Sê çar sal ez pê mam. Jêderê erebî bi gelek xwendin. Jêderê bi erebî hebûn kin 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 bû. Ne min îca berfireh kir. Yanî ev jêderê erebî min ji wan îstîfade kir bes min berfireh kir. Te çi zehmetî dîtin di danheva wan? Zehmetiyê gote kişandin Helbet çawa min nedîtin. Heya min ji kalepîra dipirsî. Ez tiştê wilo fedî nakim. Ez karim zarokî pirsim. Bê ka navê dengê te çi yî? Ka car cara te qarqara te wilo. Ferhenga denga min derxist bi rastî balkêş bû û û li Şamê hat çapkirin û gelekî jî heya li Darüzzeman Ji min got wellahî me li Sanaa el Yemen firot û me li Cezair firotin. Got lê nerîn çil ku bi erebî tê de bûn. A di jî Qamusul Kînayat, ferhenga mînakên angoraz. Ew jî min dî ku bi erebî ferhenga kînayata heye. Min got bisa zêkê kurdî derxim. Ew jî di baweriya min de û ez ez dipirsim, ez dirim Hewlêrê jî ez dipirsim kesî berî min Ev her du ferheng dernexistine. Ew jî ji bo ku ez tişkî balkêş ji miletê xwe re biqedimînim, tişkî balkêş ji miletê xwe re. Ew helbet çi însanê heye li nav û dengê xwe digere. Em Belê ji xwe niha. Ê ez ti bajarî pera negeriya tu bê zanin. Rast dibêjî. Ez pirtûkê xwe difiroşim ti carî. Rast dibêjî. Niha niha got dem vegere pêş piştî ew qeysa emir, ew qeysa ked û xebat û kar, ew qeys nivsandin. Got dem vegere xort Tê çi biguhere yan jî cûreyên pir gite nivisandin helbest û ferheng û çîrok tê beşekî tenê dinivisîn yan dîsa wek berê tê? Vê biharî ku ez vegerim xort ez cardî ez ê folklorê kurdî bidim hev. Ji ber gelkî ez giha bi qenaetê û Profesor Celîlê Celîl hîn jî wa li Nemsayê bi min re diştexile yanî baweriya min Ku zimanê kurdî ê resen eslî di folklorê kurdî de ye, di adet û teqalîdê kurdî de ye, di metelokê kurdî de ye, çîrokê civata de ne. Heya yanî ez vegerim xort jî ez ê bêtir guh bidim folklor û danheva folklor. Helbet di ber re mimkun e ez carna pirtûkekê ji miletê xwe çêkim û miletê min bikin kêfxweş bibe pê. Ez wê jî hinkî ez li ser wê jî disekinim yanî. Ez dixwazim çîrokna bidim hev ku miletê min bixwîne. Hem zanibe bê Miletê Kurd berê çilo dijî û hem hinkî kêfxweş bijî. Yanî bi vî rengî e. Axaftinê te pir xweş bûn. Xweska hîn jî bêtir wext heba. Lê pirsa dawî em ê nameya te ji bo zarokên niha, niviskarên xort û keçên niha ku wêjeya kurdî dinivîsînin. Nameya te yî dawî ji bo wan çi ye? Wek şîret. Wek şîret ez car dî ez dibêjim wek şîret ez ji gelek heval re dibêjim. Niha ez hîn jî şîreta bi rastî ji hevala re şîretê li hevala dikim. Ez bê helbest tenê ne karê wêjeyî ye. Çîrok tenê ne karê wêjeyî ye. Gelî hevala yanî romanê jî binivîsin. Ez dixwazim roman bê nivîsandin. Gelî hevala folklor bidin hev bicivînin. Gelî hevala zimanê kurdî pêşxînin. Çil cem wiha be ez hêvî me ez vê şîretê li miletê xwe dikim li keç û xortê xwe dikim û ez bi rastî jî vê şîretê dikim ne yanî ez çi civata heye ku keç û xort bin ez vê şîretê li wan dikim. Ez ez dibê wêjeya kurdî, çanda kurdî ne tenê çîrok û helbest e. Ji xwe re romanê binivîsin, folklorê kurdî bidin hev, zimanê kurdî pêşxînin ez vê şîretê dikim. Berê mamoste, kar û xebatê gotekiriyê derbarê zimanê kurdî de gilkî cê pîroziyê yîn. Em spasiya te jî dikin ku te ev derfet da me ku em bên vê vê rûniştinê em bi te re bikin vê xeleka xwe Siheta we xweş. derbas kin. Spasiya we dikim. Spas ji bo te jî. Ez pir kêfxweş bûm bi hatina we. Ez amade me çi pirsê we hebin amade me. Gelekî spas. Xwezî wext hîn bêtir hebaya. Ji xwe Em ê xatir ji mamoste bixwazin temaşevanên hêja heta xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.